Şiyar bûm konê reş xuya kir hey hawar. Herim qîr û girî ne. Wenda bû bela bû nabînim kanî ew dilo pey kev werîne. Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re ji xelekê jiyana hunermend Mihemed Şêxo bi mêvan hunermend Baha Şêxo re ser jiyana yê biaxive îro xeleka me ya pêncayê dem baş hunermendê hêja Baha Şêxo. Dem baş û êvar baş û hemû mêvanê gil hazir û êg bên. Silav û rêz bo we, silav û rêz bo te, spas bo te ji bo mêvandariya. Ez kirim mêvanê xwe di xeleka pênca de ji bo jiyana ser jiyana Mihemed Şêxo bikim. Berdewam bikin heta bi dawî. Ez gelekî kêfxweş im vê hawî ji xwe di xeleka borî de em gihîştin ku çawa şoreş li Başûrê Kurdistanê têk çû û Hemed Şêxo berê xwe da Îranê. Gelo em nas bikin çima berê xwe da Îranê neçû cîkî din tevî ki nexweş bû çima derneket Ewropa? Bi serî de ez wekû roja roja îro em zanin bûyerek kilo pir xemgîn li li başûro da ew mesela kampa Şarya Agê xelkê menî birayê menî Êzdî bûn ê tê de em zanin gelek çadirê wa û konê wa hatin sûtandin saxlemiyê ji tevar dixwazin û agir birîndar jî hebin ji xwe hêvîdar in rewşa wan a baş bû û bên dermankirin bi her hawî. Rastî bûyerek xemgîn bû em îro tê derbas bûn. Rast e. Em em agadarî gelek li cem me tune ne bes ew xwendinêk me me dîtin em pê êşiyan re. Kes kes nemir be zanim ti xeber nehat ji me agahî nehat got kes kes mirin tune bi rêdana Xwedê. Em hêvîdar in. Em hêvîdar in ku ew mirin tune bû û û wek bê Tadaya gi misalê aborî be û tê çareserkirin amûm saxlemiya wan a bi yek bi yek. Belê rast e. Birayê min Delalo teyî me me lê dest pê bikira xeleka pênca a gi 74 a di Mihemed Şewo dema dîgê wê derbasî Kurdistana Başûr bi. Em giyabûn wê wê qonaxê. Em em giyabûn ku şoreş jî têk çû û Hemed Şêxo berê xwe da Îranê. Rast e? Erê îcarê îcar ser sînor ser sînor çi qesî ma heta ge ew derbas kirin. Ew jî ew jî wek dibêje bîranîn bîranîn ez ji bo çi ez ê vê nabêjim? Sinan cana mirov ji bîr dike lê di xeleka dua tê bîra mirov ez ez ê ji wê dest pê bikim. Helbet. Gundê Kengelo ez bawer im heger ne şaş bim ji xwe li sê çar gunda li wir mabû demekê heta gi heta gi rê jêr dîtin û karîbûn wîna derbas bikin di ava mezin derbasî başûr bikin. Li wî gundî jî navê Mihemed Şêxo li ser li ser tehtikê ser kevirekî hîmekî mezin navê xwe Kola ye. Ser wî kevir hîn jî nav heye. Lê ev gund li kîjan beşî ye? Li li Rojavayê Kurdistanê berî avê ye, ser avê ye. Belê. Çima em ev gotin got? Bûyerek çêbû beriya çend salekî hinka nivîsandibû Mihemed Şêxo berî 74 û 75 bi Kurdî ne strayî stran negotine. Îca yekî xelkê wî gundî ez bawer im li Ewropayî nav jî Sîpan bû, Siyamend bû wela nav min ji bîra kiriye. Lê min ew gotara wî nav xwend bersiv bû, bersiv dabû di welatê me de, bersiv dabû ji bo wî kesî Gotibû ew gundê han êk Mihemed Şêxo lê ma berî gi derbas bibe. Pîrejinek helbet ji xwe Mihemed Şêxo bi qaçaxî li gundî bû kes mala gilê bû malê gilê bûn ew dispartin hevdû û ne bi şêwekî veşartî heta ge ew derbas kirine. Gotibû pîrejinekê meta min e çî nav gotibû gotibû çûbû şevêrka wêna lê Mihemed Şêxo stran gotibû dixwest Mala ê li terefê gund bû, aramî bû, qey meta wî jî tê dibê çi kesê raştî tembûrê gotiye ez Mihemed Şêxo me. Negotine evana Mihemed Şêxo ye. Wilo nivîsandibû wî ciwamêrî. Got Mihemed Şêxo wilo matmayî dimîne û rê wîna tê guhertin rengî wîna got me tê lê dinere dibê kurê min dengê te jî xweş e û saza te jî xweş e lê kes wek Mihemed Şêxo dernakeve. Tu bala xwe bidê dê. Ji wî ciwamêrî ev bersiv dabû. Mecbûr dibe xortê Mihemed Şêxo ew birî wê malê dibê metê evana Mihemed Şêxo bi xwe yî. Got Mihemed Şêxo Piştî ew bersiva dua jî goja hêsrê wî hatin. Çilo el ku de û ev pîrejina li vî gundê hanê gi dûrî xiricirê û vî temenê mezin û bi dengê min ve hatî girêdan. Yanî min xwest ez vêna bes wek bîranîn bêjim. Helbet ew ciwamêr xelkê wî gundî bû ev bersiva hanê dabû di rûpelê welatê me de rûpelê ê medya civakî. Ez çend carî lê geriyam jî mixabin min min ji ber kopî jî kiribû lê ew qaxet têk çûn elmuhim heta heger min peyda kir. Ev wilo wek bîranîn min got li wî gundî baş mabû li gundin di jî mabû ji xwe gundê Zixatê jî ê helbestvanê Nemir Emerê Lalê ez bawer im çend rokî li wir jî mabû ji ber ji ber vê yekê jî ew helbestê helbesta xem û xeyalê te ez revandim û û helbesta di a gi bi navê Xortên Melê ne bêjimar rehmetiyê Emer hezar rehme li giyanî wî nabe her wiha Ehmedê Şêx Saleh be ew helbest Mihemed Şêxo xwendibû Mihemed Şêxo nivîsandibû li gel xwe bir lê rehmetiyê Emer negotibû ya min e gotibû binivîsî hew ew helbet tevbîniya rehmetiyê Ehmedê Şêx bû Gotû bidê dê lê navê min nebêj. Sebeb çi bû kes nizan. Yanî wilo bû. Heta piştî vegera wî nehat 85 digeva gi ciwana azad a gi te ana kerem kir û malikin jê gotin dema gi rehmetî Ehmedê Şêx tên comana malê Hemed Şêxo dibê ma yanî kesê helbestê te gotine dibê erê te gotî. Kîja helbest dibê xortên me lê nebêjim a. Hemed Şêxo jêr dibêje Serbestî û azadî xwaz bidê. Emer yanî dema da min bi jêr got evana ne stayla te ye û kenî gotî de binivîsî hew. Ez jî wek bîranîn min got wek bê tiştek tişkî têv girêdan. Lê ew îca dema ku derbas bi wek min got ew biraderê bi navê Ramadan bû Ramazan hat cema malê Got Mihemed Şêxo giyayê şoreşê 74 a ji xwe berî sersalê bû. Ji ber dema wek tê bîra min payîzî de bû. Ev va xatir xwest. Îca heyveke zêdî heyveke kêmî heyveke heta derbas bûye. Di wir de ji xwe wek em zanin têkçûna şoreşê di heyva Adarê de bû ew peymana a a a reş a ge a ge hat birîn peymana a a Cezayirê. Di wir de Hemed Şêxo jî li gel hejmarek pêşmerge tev serokatiya Herêma Kurdistanê a Şoreşê penaberî Îranê bûn. Ji xwe min got min got ez qonax û qonax piştî derbas bûye ti zanyariyê tekez 100% li cem min tune ne û wek min got yanî dona pêr min Min kirîvekî Mihemed Şêxo dît, cara pêşî ez wîna dibînim li Swêdê û ez ê pê rûnêm, çi zanyarî li dev wîna hene, ji xwe soz da min. Heta ku çûna Îranê jî sal û nîvekê pêr li Gunbedê Kawûs mabû. Ez ana nav nabêjim ji ber ew tiştê hûr ez pirs bikim min nepirsî ji ber dîtinik wilo sitfe bû. Kêmî saetekê bû, demjimêrekê bû, hew me li hevdû pirsî mêvan hebûn. Lê min nav wîna pir bihîstibû, min carekê telefona wî jî kiribû ji mêj ve beriya belkî şeş heft sal çêbûye. Lê do beriya du roja me hevdû dît. Ew yek ji wan ê wê zanyarî baş li cem hev in û gelek hevalê wî nî dihene. Min li berg ez plankiriyê ez herim wana bibînim. Tiştê gi tên bîra wana wê wêna ji min rêz bikin û bêjin ew zanyarê li dem wana. Lê li Nexede mabû kampê, li Mahabat mabû, paşê wêna wek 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 mektûbê tên bîra min namê wî nî dihatin Serdeşt namek hebû ew edrese ji bîra min naçe. Serdeşt hatibû nivîsandin paşî wêna Kerec. Kerec ez çûm Kerec ez şevekê lê mam di 1004 de. Kerec nêzîkî Tehranê ye yani dor 40 xulek yani 40 deqe nîv saet wilo mala keça xwişka Diyafelek li wir bû çû şevekê li wir man dûra em çûn Gunbedê Kawus ez 10 roja Gunbedê Kawus mam. Ji ber çi min ev nav gotin ji ber namê wî nî ki dihatin ew edrese ji bîra min naçin. Min dona pêr ji kirîvê wî jî got got erê got got Serdeşt min got belkî Zerdeşt got na Serdeşt bû ber wek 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 edrese tên bîra min. Ji xwe carê silav û rêzên jêr hene kak Ezedîn Temo hunermendê hêja ji ber ji mir got ku ku em pênc heta şeş heyva ku ez wîna di yek konkî de bûn çadirê de bûn ê ê kampê yanî wek dibêje kampa penaberiyê ku ez wîna bi hevdû re bûn heta tomarkirina kasêtna jî ev ê wek şevhêrka heye ew û hunermendê hêja Ezedîn Tembo bi hevdû re Strana ser biziqê bi du biziqa dijenin û strana jî dibêjin. Lê yekem kasêt yekem kasêt tê bîra min a gi li Mihabat hatî tomarkirin ji xwe ew kasêt belkî min carin din jî got ew pîkabê Chevrolet ew ê 75 a modêla ku nû derketibû belkî yekem car bû ku min secele di wan di wan tirimbêla çêbûne ew pîkabê 75 a bû. Ez bawer im di ê berî wana di belkî tune bûn. Heger hebin jî yani li li wa swar kirin ew tirimbêlê berî wana salê berî wana niza. Nayê bîra min. Lê ew pîkab çi pîkaba ki hebû di gund re derbas bû yan jî em gava em çûn çinîna pembo wana dengê secerê wana pir berz bû yanî xurt bûn belkî li gund ji gundê me wir di ew pîkab derbas bûn ew kaseta êmê ya xem û xeyalê te ez revandim Ez bawer nakim mala ku misecele tê de hebû ku ew kaseta Mihemed Şewo li wê malê tune be. Ji ber ji ber çi ez vê nadibêjim? Têkçûna şoreşê bû yek yanî her mirovekî kurd xemgîn bû di mala xwe de, di dilê xwe de û ew kasêt jî hat stranê xemgîmî xemgînî bûn yek jê ey felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çirmisîn ew çima bextê me hoyê em bêdost û bêkes in. Ew di piştî gotina wî nî gi serê kasetê gotiye ji Mahabad kaniya xwîna şehîda ez van çend goraniya û strana pêşkêşî we dikim. Gotiye heger kêmasiyê me jî hebin bibûrin. Yanî penaberî. Eyna yê gotî cê bêkesiyê, cê bindestiyê. Ev gotin bi axiftin gotibû paşê wêna ey felek bo te dinarim gotibû. Îcarê yanî ji malbatê pêkev ji bav û dê û çi kesê tên bîra me wek zaroktiya me yanî ew ê gil wa gotina guhdarî dikir ne mimkun bû gi hêsra nebarî û negiriye. Ne mimkun e. Ji ber vê yekê jî ew kasê tevayî bû ser têkçûna şoreşê û xemgîniya wî miletê Kurd. Çi li Başûr bi, çi Rojhilat bi, çi li Bakur, çi li dev me Rojavayê Kurdistanê bû. Ev wekû tê bîra min ez wê kasê tê bi nav dikim. Ji xwe wek tomarkirina wê jî taybetmendîk wê hebû di malê de yê li kampê yê ji ber dengê derbasbûna seyara heye. Yanî me digot me digot gelo ev çawa ev li kolanê tomar bûye, ev derketî çolekê nêzîkê cadakê ye yan jî di di xanîkê de yan jî di çadira de ew kaset hîn ji xwe heye dengê derbasbûna seyara di wê kasetê de hîn jî meriv dibihîze dengê wana Rast e. meriv guhdarî dike. Rast e. Ez ê ji xwe dîsa li pirsa xwe vegerim berî wê ji bo ku ez ê hew silavê temaşevanan bixwînim. Xalid Osman hemû silava dikin û em a jîn Xalid Osman jî gelek silava li min û li te dike. Mehmûd Abdallah Kolo, Hisên Misto, Îdrîs Mejdel, Siûd Kolo, Nisrîn Kolo û Riyad Omer, Mihemed Omer, Osman Ebdilbaqî. Hemû silav û rêz ji wan re silava li min û li te dikin. Serçavê min silavê we teva û silavê min ji war hene û silavê min ji te re jî hene carkî dî. Ser çava, ser sera, pirsa xwe dî zê dubare bikim, çima Mihemed Şêxo taybet çû Îranê û li Îranê ma? Çima ji xwe re derneket Ewropa wek pirs? Ev ev bersiva vê pirsê hîn ez ez pê têm bê çima ji wa hat pirsên jî û çima Mihemed Şêxo nehat Ewropa. Ez ê vê nabêjim. Ji ber te kerem kir pirsa xwe nîn pêşî te got te got Mihemed Şêxo nesax bû çima derneket Ewropa? Na. Wî çaxî te ew nîşan û wek bê elametê nexweşî pêrtin nebû ne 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 nesax bû li wê dekê. Min li ser çi got bûrê? Ser çavî wî û di xeleka pêşîn de belkî te got Hemed Şêxo ji ber pêşbûna wî te li ser vî hawî got niza dengê min tê ne? Belê belê dengê te tê min belê. Min ji ber vî hawî got nexweş belê. Ne ev mesela nexweşiya wî û û û gava ge koça dawî kir bi wê nexweşiyê tî paşî wê nayê mirov dizane ge wekû nexweşîk zeîfbûna laş mesela li cem birêm Kenan jî hebû pêç û ca hinek textorê dil gotin paşî wê na got ev nav nav jî lê kirin ew nexweşî lê teyî di wir de ne kontrol çêbûyî ki zanibin ev nexweşî hanê û hemeşe pê neêşabû berî wê na. Ên dema gewa ge ketî nexweşxanê de ji xwe vana ez ê pê dibêm wana di di xelekê dawî de ne lê ez vêna jî ji ber bû pirs ez ê vêna bersivê bidim. Neêşiya bû yanî gava ge wek kîja mirovek ge ew krîza a dil tê yê dê wilo pêrçê bû û du roja nexweşxana a niştîmanî dima roja siya me anî malê normal bû rewşa wî. Lê diyar e di xew de berê sibê de newbe car dî heye û pê çû. Evana ez vêna dibêjim bi kurtî evana evanayê carê di xelekê di de dema çiro çûyî nexweşxaneyê ez ê vêna gişê şîrove bikim zelal bikim. Lê di gava mesela çav jî di di dema gi xwendina navendî de a Gilqamişo wî çaxê çavê êşa bû lê berçavk li Helebê danîbûn Yanî pê karî bû Hevalî wî alîkariya wî kirin ku bibe çavê. Îca ev carekê dî li Îranê car dî emeliyata çav ew dîmen hene ji xwe wêne hene. Dema ku li Tehran çavî na emeliyat kirine hîn çavî na girtîne ew sûretin hen li cem e yanî wana ew carkê dî emeliyat kiribûn û ber çav hatibû guhertin helbet dîmek belkî mezinbûna temen re Çav belkî cardî tadelê ya kiribû kana çawa her şeş hevî ya salekê em kontrola çavê xwe dikin ji bo mesela ber çavkê wî çaxê jî ekî dûlo bû. Lê ez ê nadibêjim îcarê ew qonaxê gi berî gi biçi gunbedê kawis. Gunbed ji xwe li gora texmîna xwe min digot zêdî salekê li Mahabat û Serdeşt û Kerec wa mayî lê ew berêz Kirîvê Mihemed Şêxo gona go kêmî salekê bû. Go kêmî salekê bû lê em ez wîna tev de em çûn em çûn Gunbed. Di wan şeş heyv heta kêmî salekê di wir de ez karim bêjim Kek Xelef Zîbarî û kek rehma Xwedê lê be xwediyê helbesta Nisrîn û birayê min ê hêja helbestvanê navdar Mistefa Etrûşî silav û rêzê min jê re hene. Li wir pêwendiyê wan a çêbûn lê wekû wekû ji ber kampê de jî Ey biram ev gotin hat gotin ez berî ji bîr bikim dema ki kaseta Ey Felek hat belavkirin na mile di Savakê Şah Sa bi şev derengî şevê hatibû ew ji kampê biribû. Ji kampê biribû 48 saeta cem wana mabû. Pirsa wa çi bû jê? Te çilo gotî em em bê dost û bêkes in û va hûn li dev me ne. Em we bi xwe dî dikin wekû miletek Me hûn qebûl kirine, em xwediyê we ne, em me cî dayî we. Tê wê kasetê, wê stranê tehdîden bi nav kiribû ey felek bo te dinalim, tê tê bide hevdû ji nav milet. Ê Mihemed Şêxoyî. Ênî gava gi helwestî wîna tên gotin em ne em ne wîna pê mezin dikin. Helwestî wîla bûn. Devera gi çûbûye helwestî Mihemed Şexo ew bû jê nedat xwarê. 40 Qamişlo, 40 Mahabat, 40 Gunbedê Kawis û li Bexdê û li Başûr û li her cî helwesta wî yek bû. Ji gotina xwe gotina ku gotiba mesela ji gotina nerast bê aferî bo te û destê xwe li pişta wê naxin ew qet li cem wî na cumleten tefsîl merfûd bû qet qebûl nedikir ne ser xwe û ne civatê qebûl nedikir. Tew îca got pirsa pirsa xwe netewî de ba. Ji xwe serê wî jî têk biçû ewana temam ew bû yanî. Bersiva wî sava keşa her çû. Gotibû ez ê bêjim û ez ê her bêjim û hûn karibin wê kasetê bidin hevdu. Heger xwedî û kesê me hebana em ê ne li deva bana em ê ser xaka xwe bana. Ev bersiva wî na ji Savakê Şah re bû. Di 75 de. Savakê Şah yanî îstixbaratê Şah. Savak. He Savak yanî îstixbarat. He belê. Û ew bû carê di di 76 de di 76 de carê di di yekê eyarê de bû ji ber kaset dema gihişte me îca di wir de êk pêşkêş dike diyar gotina Mamosteyê me dikî do fêrm ew dît di cihê xwe de yî ji ber çi? Gava an ez pê girê dim ji ber di wir de di cejna karkerê cîhanê de kasetik heye giyabû Qamişlo ew jî belavû di di wir de gotî di 76 gunbedê kawis me digo me digo me digo gum gum gumbet qapûse me digo ev çi dibêjin me em tê nedigiyan vê çi tê gotin lê diyar gi rast li gunbedê kawis bû Hunermendê hêja Ferîq Aqrawî di wir de di sê strana dibêjim Mihemed Şexo pêr bi kemanê ser kemanê jenîna kemanê a Mihemed Şexo yî û Mihemed Şexo jî navê wî nadibêje Ferîq Aqrawî silav û rêzê min jê re hene hîn sax û Xwedê temenekî dirêj bidê dê ew jî di wê kasetê çend strana dibêje. Dêmek di 76 de rast e, 76 de giyayî Gunbedê Kawus. Gunbedê Kawus ê parêzgeha a a Mazindiran. Di wir dicarê ew dema gi mayî ca kî dîtî kî nedîtî paşî wêna ez vêm ser pirsa te kek Elî mesela çima derneket Ewropa. Xwedê lê xweş bi, sed rehme lê bi Darayê Hersan. Ji xwe ev bajarê gi ez lê li vir bû, me gelek carî hev dû dît. Got go piştî em çend heyv derbas bûn go serokatiya şoreşê go civîn mer çêkirin kesên bûn penaber li Îranê. Go ez bûm Silêman Hesê bû xelkê Menî Amûdê. Ez bawer im ew jî li Swêdê ye û çend navê dî gotin. Go go pêşniyar kirin xelkê Kurdê Sûrî yanî go çend dewlet hene deriyê penaberiyê vekirine. Wek mesela vîza û wek penaber wê ew qaxetê we çêkin û wê pêşwaziya we bikin wekû penaber. Go îca ji me re gotin Go gotin go go hûn ji ber mêhvan in Kurdê Sûrî, Kurdê Tirkiya ê Bakur yan Bakur û Rojavayê Kurdistanê go hûn mêvan in em pêşniyar dikin ê gi ji we bixwazin em ê pêşî we bişînin. Ev menhê gi hatine nibê hejmar çi qes heye mirov em nizanin lê gotibû em wek bê ewlewiyê serî de em em dixwazin hûn herin hûn mêvan in Em ê we bişînin Ewropa. Çend dewlet got destnîşan kirin. Got min û ev Kek Silêman got ma got em ê herin Swêdê. Got Mihemed Şexo got ê min zer nakin. Got Mihemed Şexo li kêlek an bû. Got min jêr got mamoste Mihemed yanî baş e tê li vir çi bike? Ne ziman, ne welat û penaberî te nizan bi çi pêşiya te yanî mesela vegera Kurdistanê jî Belkî ji niha û çend salî zor be yanî. Û tu nikare vegere Sûriyê jî. Got ji ber me em xelkê. Kurdê Rojavayê Kurdistanê, Kurdê Sûriye ku hemû qaxetê ku me re ku me qetandibû. Ku me giş qetandin em ser em bi navê Kurdê Başûr em penaber bûne. Û gava zanîba em Kurdê Sûrî ku me ku Îraniya wê me vegerande Sûrî. Û ji bo vê yekê jî ev zanyarî dan me ku min e ku ku nav okê bera navê we bi bes ma kes dawa qeweta nakin navê xwe bêjin em xelkê başûr in. Yani Mihemed Şewa heta ku wextê vegeriyayî jî gava çûyî hevdîtin bi sefareta Sûrî li Tehranê kiriye ne wî çaxê gotiye ez Kurdê Sûrî im li Îranê. Evana. Pirsek din. Belê. Îcarê ji ber vê yekê jî te got çima Mihemed Şewo Orpa ew bîr û bawerî ne wilo jî gotibû rehmetiyê dara ev gotin got. Got gotî heta pêşmergak pêşmerge yek pêşmerge ê gezwar penaber bûme hatime Îranê derbasî xaka Îranê bûme heta yek li vir hebe ez ê diduwan. Kengî kes nema wî şexs biryara vegerê kûdekê belkî ez derkevim. Gotibû heta yek hebe ez ê diduam li vê dekê. Ev mirov pûlad bû. Bersiva ewa nabû. Yani vegerayê rastî vay tune ye. Ev mirov pûlad bû. Rast e. Erê gotibû ez venagerim yanî. Heta yek yek ez ê bo ratibim yek bes ê diduam e. Û ax A xwe bi cî anî wilo bêhnvedaneke Ciwan Sîno, ew jî ji Kanada silava dişîne ji min re û ji te re û evîndarê Qamişlo. Her du silava dişînin. Ser serê min û ser çavê min silavê we ser sera. Evîndarê Qamişlo ji xwe berî ya bîşkekê û berî rokê jî gelkî wilo belav kir ji bo vê xeleka me rêz û silav ji te re evîndar Darê Qamişlo. Hêvî me ana jî got ku hûn karibin çi di riya WhatsAppê çi riya Facebookê de Hûn wilo par vekin vê xelkê ki ji ber ku bêtir yek bêtir bi coşik zindî amede bibe hûn karibin ji xwe spas ji we re kêlîkekê de hûn karin bişînin ji dost ji hevalê xwe re rêz û silav ji we re. Paşê em ana em bêjin çûbû sefaretê çi ya na pişt re tê bêjin. Na va na ev salê dawî de ne berî veger. Ji bîr neke. Ana ev bû salek wî Îranê. Ana min nav got min got ji bo ew mesela Bi navê Kurdê Menî Başûr penaber bû li wê de. Ew û xeyrî wî. Di vir de dema ke ew çûne Gunbedê Kawus, Gunbed ew bajêr li ser derya Qezwînê ye, derya Reş a li ser sînorê Rûsayê. Yanî Kurd, hejmara Kurda lê gelekî kêm. Ew kesê Kurdê li wir jî hene Di dema xwe de di wextê Komara Mahabad de wextê rehmetê Pêşewa Qazî Mihemed gelek ji wan hebûn ê bi pêşmergeyî bûn ê gi pê re bûn ê gi bandora wa di nav milet di kar û xebata wa hebû gelek ji wana belkî sergon kirin hin ji wana şandibûn wî bajarê hanê ji ber dûrî herêma Kurdistana Rojhilat. Ji ber vê yekê jî Ew kesê gi çalakvan bûn, çi di warê siyasî de yan jî di warê hunerî de û çandî de, meselen Kak Mistefa cihê wî na li Esfahanê ketibû. Hemed Şêxo û ew biraderê min î, min navê wî negotiye, carî ez nav nabêjim, yanî ew û çend hebê dî sergonî Gunbedê Kawûs kiribûn. Gunbed jî Şarekî ji xwe neh saeta bûbû sê ez çûmê dê bakurî Tehranê bû û ji ji herêma ji Ormiyê jî heta Tehranê zêdî neh deh saet 11 saet bûn bûbû sê. Yanî ji herêma Kurdistana Rojhilat tu bigê Gunbed 20 saet ji ter gerek. Ji bo vê yekê jî meselek meselek siyasî bû gava gi ew ji hevdû cuda kirin û dûrî hevdû kirine ji bo ku meselê hevdû nebîn, hevdîtin tune bin, kar neyê kara bi hevdû re nekin. Ev bû çîroka îna. Îca dûr de her penaberek jê pirsyar dikirin. Pirsê wana ew bûn yanî tu karî çi karî bike? We çi kar dikir yanî? Ji ber vê yekê jî Hemed Şêxo gotibû ez. Karim karê muzîkê bikim. Zimanê erebî jî ji xwe zimanê wîna serkeftî bû. Helbet di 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 welatekî wilo de zimanê erebî heger bê xwend têkeve bernamecê wa yan sîstema xwendinê de wek çawa li cem me zimanekî dê hebû mesela di hefteyê de belkî dê demjimêr bûn yanî jî nedigiya siya yanî ne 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 zimanê resen ê gi li ser wêna wek bêje terkîz kirin helbet belkî di hefteyê de saetekê di saet bin ne ne gelkî derd bû ji war îca di wir de bibû mamosteyê zimanê erebî û mozîk. Ew defter jî deftera wî nî me digo a amadekirin a a mamostê ê dibistana ew defter jî birayê me Mistefa Etrûşî 2015 de goz bawerim Ji ber carekî dijmin gotibû me 2011 hevdû dît got got defterek Hemed Şêxo li dev min mayî got kî got min danekirî ber ji ber kak Mistefa 30 salî li li Îranê ma ew 2050 ez bawerim piştî wê nabû vegeriya hat Duhokê li cî bû got ew defter got ez zanim bi nav min nav firaxê xwe diyanî Got min aniye. Bes gotê vê naxwelin fire bike heta ez bibînim. 2015 de ew defter da min. Ji xwe min min rûpelik jê min min kopî kiribû belkî belkî we tev da dîtiye. Ew dersa muzîkê bi a solfêc a wek bêselem li musîqî min ew tenê bela kiribû. Ew defter li cî ye. Beşik jê ê zimanê erebî û beşik jê ê muzîkê ew divê deftera tehdîr li muellem. Di wir de muzîk û zimanê erebî dida. Îcar em digên sala 77 gi dema biryara hevjînbûnê bi xanima xwe da. Ew wek digot yanî ew jî helbet ji xwe name dihatin her demekê Belkî hinek digihiştin me, hinek nedigihiştin ser postê dima. Posta a cem e û a Îranê. Ji ber demekê baş xwe dibû heftê û niha de yanî zêdî heşt heyva namê wîna nema giyan me û xebera wîna kuştinê hat ji me re ewana îca çîrok piştî wêna ez ê bêjim. Got got ez got vegera xwe de ez bêhêvî bûm. Û dema ez bêhêvî bûm di vegerê din û dê rokê di roja vegerim welatê xwe û ji bo vê yekê jî got min biryara zewacê li wir da. No ez ê xwe ez ê bi cî bim li vê dekê. Ji xwe Diyafelek şagirta wî bû û wanan helbet wek min got yanî dema mamosteyê zimanê zimanê erebî gişa gişa li cem gişa hatibû naskirin bi Mihemed Şêxo mirovekî ereb. Êyî ji xwe di dersê de zimanê erebî dida jê pê ve tişkê tune bû. Lê helbet îcarê di warê zimana cî Mihemed Şêxo ca di zû fêrî farsî jî bû. Farsî yanî wek bawername li dev me tune yî bes got ku di wê sewiya diplom bi zimanê farsî stand yanî got me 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 wergirt tîcarê ew bawername danê dê nedanê dê ez vêna jî yanî neket bala me mirov pirsê bike bes ev gotin tê bîra min ji ber bû got pirtûkek îca ji farsî wergerandibû zimanê erebî yan ji erebî wergerandibû zimanê farsî. Evana jî tekez dikir. Gava yek di ziman ne serkeftî be wê vî tiştê hanê nikare bike. 100% yanî. Erê xwe pirsa min ez dibêm ji ku fêrî zimanê farisî bû yanî ez zanim di nav. Fursat ya di nav Kurdan de wê zanibe lê wek tu gorî tu dibêjî ya astek bilind demek wek diçû kolêc mehedek tişkî wilo. Ê Mamoste Elî yanî dema gi dibistan bi xwe û hevalî wîna giş faris in ê dibistanê de. Ev yek ê zimanê farsî jî ana gava gi mero li ser disekine yan jî mero guhdarî dike û ji bo mirovekî kurd ne zor e ev e. Ti zehmetiya wê ne tune ye. Belê, belê, belê. Îca û nivîsandina wê jî nivîsandina wê jî nisbet nisbet ji Mihemed Şêxo re gelekî hesan bû ji ber ji ber farisî û û kurdiya kurdiya xelkê me nî başûr başûrê Kurdistanê bi aramî ne. Bi wan tîpa dinivîsandin. Belê. E ji bo wilo jî gelekî hesan bû jê re. Yanî ma îca ew peywendî îna ma wek min got ew bajar yanî pirê wêna Tirkomen û Faris bûn yanî Kurd min ji te got hejmarek gelekî kêm. Navê bajar Buhara bûn. Heta ez ê vê mijarê mesela ew bi ziqawînî a gi ji Libnanê birbû li kûdekê şikest li ku de winda bû ez vêna jî nida çîroka êna qet ji me re negot. Lê ew kesê gi ev bi ziqawînî gi bi xwe re ji Îranê anî ew kesekî Tirkoman bû. Belkî hîn jî sax be ji ber Hemeşewa jê re rismê bizqa xwe çêkiribû wêne bi bi pênûsê û wek bêje qiyasa cêr gotibûn û wîna negotibû ez ê çêbikim. Ew wek bêje xeratikî malê bû yanî ew bîro ma bîro wa çêdikirin got malê dikar dikir. Piştî şeş heyva ji Mihemed Şêxo re dibêje dibê ka meşe me rin cem min. Çin dem wîna malê got koda koda biziqê pê çêkiribûye pêş Mihemed Şêxo. Çend meha qurmkî darê ê gûza xistibû bin erdê de heta nerm bûbû û ser destan kola bû. Yani ew biziqa ana li malê a a Mihemed Şêxo di li mala min ê Qamişlo ew koda wêna kolayê giş bi dest hatiye kolan. Yek parçe ye. Ê Mihemed Şêxo got ez yani gava min dît got ez got baskên tune bû ez bifirim. Çilo evana wê biziqê çêk. Yani biziq co mana xerîb bû wek amûrakî li Îranê tune bû. Ew santûr bûn û tar wana hebûn. Tembûrê biçûçik hebûn lê biziq lê eyna tiştekî Mihemed Şêxo jê re wesf kiribû re çêkiribû û dawî jî ew ser zendê wêna sê perçê bi hestî hestî birî bûn û lê xistibûn. Ew baxir cew mîna tune bû. Ew jî û ana jî ew ji xwe rûyê wêna hat şikerandin cem kak Mehmûd Mehmûdê Begê silav û rêzê min jê re min Şêxo got gorê wêna pir qalind ji ber pêr tenik nedibû ew mekîneya wî ne mekînî wî tune bûn. Mehmûd jî xwest jêr tenik bike têk çû şikenan lê ew a gi cê gi navê Mihemed Şêxo ser nivîsandiye di perçak hestî de ew hiştî û hîn jî li ser biziqê ye. Cem ev jî min got ji bo gi ez bînim ziman gi ew ew derdê wî na ew derdê hanê jî hebûn. Çilo biziq xaç kenandin winda bû jê stende çilo bûye bi rastî çîroka yê na ez nizanim ji ber negotî lê heta îca bê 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 stromend jî mayî li wê dikî. Yanî ew jî zehmetîk ji jiyana yekî hunermend. Rast a pêşî me nas kir a bisqa pêşî me nas kir me lel şaştî ser û nişkenan. Lê a din me nas nekir. Ew ew tembûra ew tembûra ku xwe ser fêr dikir a gund a ga pêmijê çêkiribû. A di şêst û pênca çara di pênca di. Eva dî ez ewa Libnanê em nizanin. Bi rastî jî nehat bîra min em pirsin û pêş min negotî. Ez nikarim ji ber xwe tişkî bêjim. Pirsgirêk tune. Anha êva gihan sala heftê û heftane. Ji ber di ji ber çi ez dibêjim di tomarkirina kaseta 75 a dibêjim Mahabad bi wê biziqê ye ew biziqa Îranê ye. Di a 76 a jî gava giyayê gunbet di wêna jî ew biziqe. Paşê wêna çilo ew biziq çûyê çi pê hatiye ez nizanim. Em evana em jê derbas bûn. Di wir de 70 di biryara xwenî hevjîniyê dike. Li Gulbet li vî bajarî. El Gunbedê Kawis. Ê li ser derya Qezwînê. Belê. Baş. Ew di riya xwe re helbet ji xwe wek diyafelek digot, digot carekê sefê de dirûniştî ku ji xwe zaravê wa xelkê menê Soran in, xelkê Sine ne. Sine. Ew xwe xelkê Sine ne, rehmetiyê bavê wê na ji ji wan pêşmergê Pêşewa Qazî Mihemed bû, ji bo wilo jî paşê wê na wek min got min got hejmarin hebûn ewana ji dûrî herêma Kurdistana Rojhilat kirin, yek ji wana bavê wê nabû. Mihemed Şêxo jê dipirse dibê tu Kurd î? Dibê tu ji ku zani? Dibê rê ez Kurd im bes ji ku zani dibê dibê wilo rengê te xwîna te min te şiband bi Kurdan. Ew hîç Kurdî neaxivî ne sefêd û ne xeyrî sefêd. Di riya xwe re heval di wî nahene helbet ma gava du sala ketî sala dua dûr mayî dostî wî hevalê wî na çêbûne û ê ê pêr çûne pirsyara malbata wa dike û û dibê em ê em ê herin vê malê. Wek bê Kurdî bê qasidê xwe diçînin. Yanî tê hat gotin bêgava ki derbas bûne ew nizan bê kî ye ji kê re hatin xwazgînî. Û evana îca dibêjin dibê ev mamostê me nê ereb war çi dike? Yanî ser Mihemed Şêxo dibêjin. Lê Mihemed Şêxo diriya xwe re wek hat gotin çandibû ji bavê wê nar. Şêwekî veşartî. Belê. Gotibû ez ev im, ez ev im yanî wek kesayetiya xwe gotibû. Lê dema diçin û çîrokê vedikin Hemeşê xwe wilo vekirî dibêj bê ez kes kî min tune. Ez tena xwe me. Ne malbat, ne bira, ne eşîr. Ez îro li vir im, sibe ne li vir im. Wilo Zelal bar diaxive û dibê ez insanekî penaber im, tişkî min jî tune yî. Ev wek û malbata wan a giş dij dij disekinin. Dijî çîrokê sekinin mesela çiro co ma jî xuya yî kultura wan a divê yekî xwedî pere bi divê îmkanî wî hebin mesela wek dev me û beriya 30-40 salî gava gi nex dihat destnîşarkirin kêmî hiv qese pere û Ana jî waye. Û gelek çîrokê dijî erê gelek çîrokê heta ana jî cem min ka mayî lê lê pirê wê nahatî hîranîn. Evana ê malbatê giş dij sekinin bên na. Engiya ferek wek tanî ziman nû ew ew û bav tenê dibê erê erênî dikin çîrokê wekî di giş dij sekinin. Herim bav dibêje erê û carê çîrok ji xwe heta îcarê wê her haziriya xwe bikû mesela tiştêke mesela zêr meselê de ne wê pera ji ku de bîn û îca digo em digo ji mir digot yanî tiştek ber destê min tune yî û min gotiye lê em ê herin û carê bê min ev zêrê hanê me hem ê herin bazarê ekîd xwişkik te û ya kî bi te re bin mirovê te ê jin bêj bê ez vî tiştî qebûl nakim ji bo ku tu me nexe wek dibêje nigê min nexe solik teng de ez fedîkar dernekevim. Ev çîrok ji wilo çû serî. Paşê na bija hevalî wî nabûn ê derdora wî na kak Mistefa wa nabûn ê bihîstibûn wek alîkarîke di nav xwe de ez bawer im kiribûn û wek xelateke jê rê kiribûn ji bo hema tiştê xwe nî malê û taben helbet malbata diyaferek wana jî tiştê wana wekû alîkarî keça xwe kiribûn û wilo bû mesela zewacê. Îcarê di wir de. Wek Kak Berzan Şahsiwar carkê di di salvegerek ê Mihemed Şêxo di Med TV de di 97 de wî çaxê ez di riya telîfonê re ez beşdar bûm silav û rêzê min jê re hene wî bi xwe behsa xwe kir wî çaxê ewana di di radya Tehran a beşê Kurdî de bû a Kirmanşah bû ez vêna jî bi rastî wilo nema tê bîra min lê di radyok ê ê beşê Kurdî de bû. Bes ez bawer im li Tehran bû ez bawer im. Got go go komîtak şandik ji ê men ê radyo rêveberê radyo ê birêve dibir go ez û wî û çend heb em go em çûbûn bi karekî nêzîkî gunbed bû em çûbûn Mazindiran go em çûn serdana Hemeşê Omek. Go ê mudîrê me nê radyo go pê daxive diyar gim malumat li cewmî hebûn yani. Zane ew zan bê kî bes go ev min nizanîbû. Kak Berzan digo min nizanîbû ev kî ye. Go ê mudîr jê gotiye ez ê te bim Tehran tê di radyo dikar bike wekû hunermend tê hemû stranê xwinî kevn dubare bike tescîl tomarkirinik neh lê bi şert gotina Kurdistan tê biguhere tê bike Gulistan û mûçê te wek meaş sê taq şêt li sîn çi qeseyî 300 tûmen e em ê nestirî bi te ne em ê hezarê bi te din û her stranek te nî girt live jî tomar bike stranê te nû tê miqabilî wî na pera baş xewistîn û xanî em ê bi te din vê lak seyare wê te bûbû bîne evana giş go go min jî go milêt narî ez fincike li hundirê wî na yek odeyî go min go ev kî be wê qebûl bike yanî pejirîne. Go Mihemed Şêxo go wela go çima na her mirovek dixwaze rewşa wî xweş be xweşiyê de bijî yanî. Go jêr got bes mesela ew gotina ki te ji min got tê bigare ez ji bo wê gotinê di vir derketime. Ez li vir im. Heger te qebûl kir ez bo xwe bêjim ew stranê kevn wek min gotiye ez tomar bikim û êge ez nû jî bêjim ez bo xwe bêjim çi mana ez têm. Yana tu ji xwe re tês bikir ku te qebûl kir xeberê bidim. Berzan Şahswar got ez got ez cihê xwe dûro yanî cewîna wî behs kir yanî ez ne li wir bûm bes ew li stodyo bû. Ev gotinê Berzan Şahswar e çilo Hemed Şêxo oda pê hey sivincek ev belengaziya tê dijî gotî na. Ev got erê got na got wilo got got wilo kenî jî destê xwe wilo hejan got got cer got heger te qebûl kir tiştê ez pê bawer wek bawerê xwe ez bêjim ez têm. Lê ew gotina ku te got ji bo wê gotina Kurdistanê ez li vir im. Ez li vir derketime. Heger min ew gotin min li welatê xwe negotiba ji xwe ez ne li vir bûm. Li nav mirovê xwe û halê xwe bûm. Îcarê got got bû hesretek ji min got min got ille carekê diyar min vî mirovî bibînim. Ya paşê na wilo axivî yanî mesela bernamij bû wî dirêj nekir. Ev jî mesela wek dibêje şahidik ser helwestik wîna bi li wir jî ji xeyrî mesela astengê jêr derdiketin û û êş û derd û dûrbûn û penaberî û zehmetiyek dîtin xeyrî car dî helwestê wîna evana wek min got yanî ti igraatê jiyanê nikarî Mihemed Şêxo bîr û werê Mihemed Şêxo bê biguherin evet nikarîbû. Xwezî xwezî anha deng here ew kesên ez nabêm ê ji berî sedê sala ku welatê xwe firotin bi hinek pere. Na ewana mirin û çûn. Çi dewleta Mîdya be çi piştî wê bi împeratoriya me ê nuha ê ku ji bo hinek hinek pere xaka xwe difiroşin, bextê xwe difiroşin û giştî xwe difiroşin. Belê. Fermo. Belê can. Vir de em giyan ok bêje 77, 78, 79 de 79 jixwe ew name di navbera min û de hebûn gelek carî jixwe erê name jixwe edresak hebû dikanek Pulqamişlo gundiyê me bûn ew namê wîna dihatin wir 79 de di adarê de bû. Di avdarê de berî wêna ew namê wîna namê wîna hatin birîn. Qut bûn. Nema dihatin. Ez wî çaxê sefê niha bûm. Yanî Na milet jî hat hat belakirin. Ne ne cem me malê tenê em pê hesiyan yanî xelkê jî hatin ji bavê min ca min got ji me re gotin gundiyê me tivit pê hesiyan ew nûçe belav bû. Mihemed Şêxo hatî kuştin li Îranê. Wilo ê tê tê ji kê pirse? Ne mektûb tên, ne telefon hene, kesekî dibêje her ji wana pirse ê Pêwendiyê wan a bi Hemşe û Makakî ne li Qamişlo. Wî çaxê ca piştî sê meha bûm ez çûm ez çûm Tirvespiyê. Tirvespiyê birayê hunermendê me nê hêja Kak Ezedîn Temo min birakî wîna du birayê wîna min nas kiribû Nasir û ê di navî ez bawer im Hisên bû wala navê wîna Eşk nayê bi besek ji wana Nasir bû. Ez çûm Tirvespiyê min ew dîtin min got min got tu name ji kak Ezedîn tê ji were got e û çaxê Ezedîn li Fransa bû. Min got ez hêvîdar im got mektûbkê jêr bişînin gi çi agadarî li cew mîna hebin ser Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo sax e yan ne sax. Piştî heyvekê min berê xwe da taban ew ca wî çaxî ket havînî dijî. Ez çûm gova mektûbeke Ezedîn hatî gotî beriya heyvekê mektûbê min wîna me ji hevdûr şandine. Ez hatim yanî min mizgînî da bavê xwe diya xwe min got wala wilo yanî mektûb gotin Mihemed Şêxo yanî heta beriya heyvekê sax e ew tiştê hatî gotin ti wek bê ne rast ew nûçe ne rast e. Li wir di carê tiştek hat serê min ez tey berî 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 ezmûnê fehsê mirov dixwîne meh û nîvekê meheke wilo çûm gund hîç mirane ji pirtûkê ji azbûna. Ji xwe di yekê adarê de di heftê û niha di eynê sal bavê mezin rehma Xwedê lê be Mele Mistefa Berzanî çû. Rovaniya Xwedê lê belê. Îca di eynê demê de di ew nûça Mihemed Şêxo jî hejmar. Îca di vir de yani heta bû wextê ezmûnê min got ez herim Qamişlo bavê min û diya min birayê min mezin got tê here çi? Te nexwendiye. Min got ez ê herim. Ev jî wek wek bîranîneke dibêjim yani. Îca di havînî de havînî di yekî Birayê xwediyê dikanê mala wî li gund bû li Xecokê, birayê wî nî mezin. Doskî Mihemed Şexo nêzîk bû. Tê bîra min ji gundê mezin û çend zilam dani kêleka wî na wek wek şahîkê dawet yanî. Ji Xecoka mezin demaçe berdan heta giyayî mala me. Heta giyayî mala me derbasî hindir bûyî demaçe Fî berek dadigirtin û demaşe berda ji xecoka mezin heta cem me. Ha, demek du xecokê hene. Erê xecoka me a biçûk e. Salihiyê. E, yani bi kêf û bi henek û bavê me çi bûye? Got mektûba Mihemed Şêxo hatî. Yek name piştî wê nûça wînî mirî û û kuştine û temam. Piştî şeş meha bû heft meh heşt meh teqrîben yanî. Nama pêşî ge hatibû. Hatibû helbet dikana birayê wî nabû, çûbû cem birayê xwe Qamişlo gotibû ji te namê bigîn, bigîn bavê Mihemed. Ev dilê we hemû şa bû, ew camêrana jî bi dewançe û kêf û semayê hatin cem we. Ew jî qet ji bîra min naçe silav û rêzê min ji wan hat teva xelkê me nî gund. Ji xwe silav û rêz ji wan re evenê wilo dilsoz. Bû wek şahîke û wilo yanî nemazan bê çi çi bike geh te îca berê jî wilo ku filan tişt kirine nedir yanî wek mesela sedqe û îcar şerjêkirina berxa bû tiştê wilo bûne vana giştên bîra min dihatin dan yanî şekir bûn çi bûne vana giş kirîn û bela dikirin diya min li zarokê gund vana. Ji xwe ew nûçe hêja bû ew name hanê jî. Îca namen hene li cem me her carê tişin carke jê gotibû belkî ez bi dizî ez bêm bera heye kes kijê tine be. Ez dixebitim ke ez bi qaçaxî bêm çend rokî bêm Qamişlo gund û ez vegerim. Ew ji wiro dadanîn digo bera sir bi keskî pê nehesîn. Daweya mektûbê xwe de digo baş tê ji bavê min û diya min re bixwîne û ê malê ew dostê me nene. Gelek ji wana hebûn hema ew dostê me nas kirin name tune bû ku navê gişa tê nenivîsand. Yanî hûn qesî ew salê hanê heyşt neh sal ew wefadariya wî nav wana re. Mal hemû li Qamişlo belkî ew nas nedikirin lê navê teva di wana ma de nivîsand. Xeberê wa çi ne, hayê we ji wa heye, bavê min diçe cem wana naçe. Lê ji xwe ji bîr nekim bavê min jî lê gava çû Qamişlo me nizanîbû meqer çi, mekteb çi ye ew îca veşartî bû, eşkere bû wî çaxî nayê bîra me bi rastî. Cara dihat ew kiras çakêt lê piştî firaxê Qamişlo dihatin kutî her du heyva sê heyva carna carke çû Qamişlo. Tiştek lazim bû ji bo malê. Tiştek barê xwe da tanî wilo bêhna xwe vedikir, destê xwe davêt paşla xwe dikur qaxizê de xist goşte vê neşira hanê ji min re bixwîn neşire. Navê yê neşire bû. Îca hema ku gotinik Kurdistan tê de baya Kurdî ya digo vêna dubare bû bayê min bi erebî nexwendî bû digo ji min car dî lê veger. Min jî li gora xwe pêşe carî min dixwend digo di her va beşte çeqmaq û li pişt xanî bişewitî. Her bavê min ji Qamişlo dihat diçû kî bûn ê çû cemana yek jê vê dayikê bû kirî vê Mihemed Şêxo tê bîra min ew mala ke Mihemed Şêxo li Qudur wek di hewşa wa de bû ez zanim ku diçû cemana diçû cem rehmetiyê Şikrî Musellî rehma Xwedê lê be ji ber kasêta pêşî 75 tê bîra min gava anî malê Secela me tune bû. Bavê min ew kaset anî, got wele got min got min xwe dexîlî Şikrî kiriye, got min gotiye ez sê roja bes em ê lê guhdarî bikim ji te re bînim. Yanî min secelak ji gundê mezin me aniye ew kaseta 75 wek ana ez ê wê jî wek bîranîn dibêjim. Me sê çar roja ca min digot ma qey nikare yekê ji ber bike got got ez nam got min got min soz daye de ji jê re bibim. Ew kaset sê roja çar roja li cem me mayî bavê min ji bo wê kasetê car diçû Qamişlo û da rehmetê Şikrî Muselî. Kaseta Max Lêzer wek ana li ber çavê min. Ew kaseta Îranê a pêşî. Ez ji xwe va camêr Mihemed Brahîm dinivîsîn dibê were de ذلك bavê revend min xilal hedîs me'al em Tewfîq ذكر ذلك لكم تحياتي li ser gotina te berî ana dibêje. Ez dibêjim Mihemed Brahîm li ser çûna Qamişlo yan ana Karşîlove bike Elî Hesen û Yûsif Şêxê û Luqman El Elî silav û rêza ji min ber dişînim. Rêz û silav ji we ji we hestiyar jî. Baş e. Anha em gihan go Hemed Şêxo bersiv hat go sax e kêf û şahî çêbû. Belê. Em gihiştin vir. Em gihiştin vir û demjimêra me temam bû. Ne, baş ji bo ku em em dirêj nekin em ka hefta bê bi rêdana Xwedê me dîsa derkevin. Em anha giyane vir 79 avdar e. Ne? E belê, 79. 79 avdar e, kêf û şahî çêbû û di dawiya xelekê dijî em ê li strana şiyar bûm konê reş xuya kir ey hawar. Ey hawar. Cara din me got em ê bêjin. Rast? Li ser sozê xwe me min negotîna. Ha el-ewde sirriya spas Mihemed Brahîm. Ser el-ewde sirriya dibêje dibê Mam Tewfîq jî. Wilo gotiye. Aha. Ser weke ana Deng hat te ne? Tiştê Mihemed nivîsandî. Na wala min nexwend. Ser vegera Mihemed Şêxo, ser vegera Mihemed Şêxo ya bê dengî Mihemed Brahîm jî dinivîsîne, di bavê re bin ev tişt hat gotin bi hevpeyvînekê re bi Mam Tewfîq re. Belê, belê, belê silavê muzik kek Mihemed bavê Ehmed re û her wiha berêz Tewfîq, Tewfîq Selîm. Ji xwe gelek tişt hene wek min got ev tiştê li cem me hene êg ez jê piştrast im 100% ez wana dibêjim lê lê wek wek min got zanyariyê êl di dîroka Mihemed Şexo di a di 74 a piştî derbasî şoreşê bûye heta ji Îranê zîviriyê sedî belkî 50 jî li cem min tune ye. Ez êna vekirî dibêjim bira kes gazina ji min neke Ji ber ez nikarim ji ber xwe tişta bêjim ille tiştêkê wek dokument ya belge li cem hebûn yan jî deriya nama re ez wana dibêjim lê me li ber plankiriye ew çend heval û dostê wî nî êgi ê li gel wî nabûn ez ê ji wana bistînim bi devekî wî çaxê ez dikarim vekirî carê bi serbestî ji wan wan û çaya wa zanyariya bêjim. Baş, lê Mihemed Şêxo di heftê û niha de bi jin bû. Erê di 77 de biryara hevjîniyê da. Erê, 77 de hevjîniyê. Belê. Baş. 78 ya 79 ji ber wî çaxê ez bawer im şandibû kurek çêbû bi navê Bêkes û û hema Xwedê lê biçûbû yanî nejiyabû belkî mehek bû ya du meh bû lo. Gaşt wek va wa deng hat temaşevan 70 de bû bijin. Jixwe ev stran jî ji helbestê rehmetiyê Ehmedê Şêx bûn xelkê me nî endî wer. Evanay carê di xelekin di de zê behs bikim bê çawa dema hatî û ev helbesta hanê dayê û bûyera wê heyî û çîroka wê heyî dirêj ez naxwazim wext wextê me dema me bi dawî tê ez ê stranî bêjim lê ez ê çîroka stranê di xelekin dibêjim bînim ziman. Ciwane Azade Ji banê bejna wî hinda bi min şîrîn e. Pîroz be. Xemla wî. Zavaye xêliyê wî vîndar û perîn e. Ciwan e. Azad e. Ji banê bejna wî hinda bi min şêrîn e. Pîroz be. Xemla wî. Zavaye xêlî wî vîndar û perîn e. Helbest û tilîlî tewî nînay û dev spas û aferîn e. Al al û benefşin beybû nû bîna xweş kulîlk û gulbarîn e. Helbest û tilîlî tewî nînay û dev spas û aferîn e. Al al û benefşin beybû nû bîna xweş kulîlk û gulbarîn e. Şalûl û zerêl tivîlk û şaxînî ji keyfa dil firîn e. Stêr û xetîr e tîrêj û qaz û qer kesk û zer û xemrîn e. Şiyar bûm konê reş xuya kir hey hawar herim qîrî û girîn e. Şiyar bûm konê reş xuya kir hey hawar herim qîrî û girîn e. Wenda bû, bela bû, nabînim kanî ew dilo peykev werîne. Wenda bû, bela bû, nabînim kanî ew dilo peykev werîne. Hejandim, revandim jana dil Derban û birîna min birîn e. Mehra wî, bêhna wî reştoz in têne dil birûskê agirîn e. Hejandim, revandim. Jana dil derban û birîna min birîn e. Mehra wî, bêhna wî reştoz in têne dil dirûskê agirîn e. Efxanim maranazim şevê reş nabûrin xelas nabin çirîne. Seqlanim şetyanim dibim ger ez behrim şêpelê min girîne. Efxanim ranazim şevê reş nabûrin xelas nabin çirîne. Seqlanim şetyanim dibim ger ez behrim. Şêqil li min girîne. Çima hat, çima çû, hê zû bû, kî zane xewnê şeva borîne. Kanî ew kayê dî yê dîtir wenda bûn bê şûn û bê serîne. Çima hat, çima çû, hê zû bû, kî zane xewnê şeva borîne. Tanî ew kayê dî yê dîtir wenda bûn bê şûn û bê serîne. Dinyayê Leylan Mexape Bawer ke Em dîsaxên mirîne. Yezdan e. Tenê ew dizane ew bêje bêhna pêre zêrîne. Ez gelek carî xwe li ber vê stranê nagirim giz dibêjim. Xwedê çêke ji xwe. Gelek spas bo te û silav û rêz bo hemû kesê bi me re beşdar bûn şopandin. Çavê we yeka yeka maç dikim û em car jî soz din xelekê bên jî em ê heta giz karibim em ê wan xeleka berdewam bikin heta giz jiyana Mihemed Şêxo tiştê li cem me heyî ez wêna gişî pêşkêş dikim ji bo we û tiştê li cem me veşartî jî ne li cem me ê gi ez nizanibim ez hewl didim ez pêwendiyê dikim û zanyariyê gi hene di jiyana wî nî ewa gi dûrî me bû ez ê bînim û ez ê li ber destê we raxîm. Min di xêr û xweşiyê de. Sax bi ji xwe dawiyê Xelef Axa heneka dike ew dibêje qemîsê mamoste Baha dibê ez heneka dikim dibê dibê rengê qemîsî wî wek ê masoniyê ye. Ê min çî Xelef Axa zû bêj berî ez ê xelekê xelas kim ha. Dibê ez heneka dikim dibê ez heneka dikim. Evîndar jî dibê Xwedê we biparêze. Yek bi yek ji we re temaş. Êlce min tune bo xeyrî wî napê min xwe kim vi îro ma çi bikim carê. Wallah ez jî bavê re ben heyîrî hingî gelek xelika çê dikim ez nema zanim zê çawa bikim îja divê ke Xwedê çê. Paşê ji van temaşevana re ê camêr ê amede bûn û ê ku wê amede bibin dawiyê û wê me bişopînin rêz û silav ji we re. Taybet ji ev camêrê her carê amede dibin û hezkerên Mihemed Şêxo û gelek hezkerên wî hene ne tenê ê amede bi me re bi sedhezaran em dikarin bêjin. Rêz û silav ji we re ji hunermend Baha Şêxo re ê ku îro em bi girî vekirin bi bîranîna Hemed Şêxo û ev strana wî awarte, istisna, ji bêhna Baha Şêxo ya fire ji xwenedîtiya wî yanî xwe nabîne. Jê re rêz û silav û hurmet ji te re jî Îdrîs Mecdel û ji te re jî. Qurbana te kake tu bê. Xwe dibîne ez wilo ez dilê min min dişewite û giha tibî xwe wilo xwe nabîne. Ew gotina hanê wilo gava tê gotin ez çi qesî bi min zehmet e ez wilo laşê min diricif. Çima? Mirov xwe ser kê dibîne. Na e bibûr e rast e rast e. Yanî çima çima mere xwe nimûne çima? Çima erê çima? Rast e. Cardê di gotina xwe de xeleka dua a bûrî jî min got ew kesê ku xwe li ser ser derdora xwe ya milet di di çi cî de be helbet yek qebûl nake xwe lê mezin bike lê ê ku xwe li ser xeyrî xwe xwe mezin dike ew kêmasîk di kesayetiya wî de ye, şexsiya wî de ye, li cem evana ye. Ew xwe bi kêmasî dihese heta ku wê ew wê mezmûnê dixwe, ew dixwe bere ê dora te bidin te. Ez vê dibêjim yani. Belkî ez şaş bûm. Rast e di li dilovaniya Xwedê lê bi Mam Celal bû serokê Iraqê û dewleta Iraqê dewletek gelekî mezin e ê xweşik ser coxrafyayê û abor û ekonomiyayê xwendibû ê zanibê çiqasî mezin e ev dewlet gava bû serokê Iraqê got ez anha ez xulam im ji vî miletî re xadim tevî serokê dewletê yan bêjine min serokê dewletê. Ji bo wilo êge xwe ne xwe nabîne. Em jî em jî tiştek di riya vê tembûrê ya bi stranî hunerek ew xizmetik ji bo mirov xizmeta miletê xwe dike mirov xizmetkarê miletê xwe yî. Dibê Xalid dibê انت ما تعرف بها لما لما يعصب gava diesibe gava ke diesibe xunaviya jî dibê xweş gotin Ez ev camêrana ê Xalid bi xwe êgo êgo diesibe êgo diesibe ew ya tiştek dilî tune nerîna ji ber ku ez wilo me ez wilo timiya ma Xwedê xelk ber bayê direxin ê li ber bayê diesibin. Gelê mêvana wek ew ê aşîtî gava ki ser cadê nikê xwe pisîkê xistibû ca pişê na jina îna nimêj xelas kir got Got mala te bi çi bû? Got ew mêja te bû çi? Got ew pisîka hanê te nigê xwe kitika hanê guneh bû. Got meyzê got ser cadê mû Xwedê nasim. Got qeherim ez kesî nasim. Erê erê. Ew qeher bi heqî. Gava mirov qeher bi heqî ji xwe Em em wî naesibînin. Îdrîs dibêje تنزع لكم القبعات وتنحني لكم القامات احتراما لأخلاقكم وتواضعكم نعم الأخلاق نعم التربية tu rast dibêje kak Îdrîs silav û rêj we hemû re û li me bibûrin em nema karin bêtir bimînin ji bo temaşevan hûn jî westiyan e. Dîsa bavê revend hunermend Baha Rêz û silav ji te re. Min xweşê de. Şeva we hemû ma xweş.